Careke din silav guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM, temaşevan û guhdarên me wekî me da diyarkirin ku îro jî em ê behsa fitreyên meha Remezana pîroz bikin. Ji bo vê mijarê jî Seydayê Mihemed Xerzanî hevserokê Kongra Îslama Demokratîk wê mêvanê me be. Siba te bi xêr Seyda. Serçavê min. Seyda destpêkê em behsa yan jî em bipirsin li gorî çi pîvanan wekû Kongra Îslama Demokratîk hûn zikeyên yan zekata fitreyê destnîşan dikin û îsal bi çi qasiyê jî we diyar kiriye? Zekata fitrê me piştî lejna menî fetwan bi hev şêwirîn qerar me da ku wê 15,000 bê. Teban li gor ana dêwlar wilo sekinî wê 15,000 bê. Di her şexsekî ji malbatê temamê rojiyê ji xwe fitre di ber mehê gişî de ye. Ew pîvanên li gor wê wan destnîşan dikin yan meayîrê wê hene gelo? Ê meayîrê wê na tişkî sabit tê tune ji ber ku ji di hedîsê de hatiye ku fitre yan ew çatkê wan hebûn saek ji xurmayê yan ji birincê yan ji genimê yanî ji qûtê. Yanî mura'a însanê ki halê wî na hinkî orte bê ne ne pir xweş bê. Me rabû wek ji nav van yanî qûta hema me qediran genim meselen genim bi wê kêmtirî wilo bê bi xurma bi wê zêdî wilo bê. Ê me qerara me hat dan li ser ki em bikin wek navberekî nav gişadê di 15,000. Baş e. Wek hukmê dana zekata fitrê eger em bipirsin wacib e li ser her kesî? Zekata fitrê wacib e li ser însanê ne feqîr. Yanî yekî deyndar be yan bi zorê qûtê zarokê xwe derdixe li ser wî na ne wacib e. Yanî xwarina wî nî wek van malê rojane dişuxulin, tiştê dişuxulî jî xerc dike li ser wan ne wacib e. Ema yekî qûtê wî nî salekî heye yanî resîdê wî li malê ji perê wî nabe, ji qûtê malê bi têra salekî hebe ew li wî jî wacib e. Wek ev malbatên mezin û bi kuflet û halê wa tenik be ew li wan nakeve seyda ku bidin. Ê çawa min fêm nekir? Malbatên mezin bin, kuflet bin û halê wa tenik bin ew li wan nakeve ku bidin. Eg halê wa tenik be yanî îdara wan rojane yê tişkî wanî girêdayî tune yan tu qûtê wanî li malê hilanînî tune wek yanî alîkariya wîna ji mal mala wî re ji ji zarokê wî re rojane xelas dibe eva ya lê nakeve. Baş e. 15,000 we destnîşan kiriye eger kesek hebe bixwaze bi zêde bide ew çê dibe û gelo meblexek muhedded heye heta çiqasî mero kare bidî yan na? Ê ji bo wek me got ê feqîrê jê neyê lê nakeve ma ê dê Îca 15,000 ne ne yanî lazim e li ser wê bisekin. Yekî halê wî xweş be kare bîsta bide, bîst û pênca bide, sîhî bide. Wek Qur'ana pîroz dibêje we min tetewwea xeyran fehuwe xeyrun lehu. Belê. Ev fitre divê merov bide kê Seyda? Li gorî şert û mercên wê hene? Şert û mercê wê nayê bike însanê feqîr. Yani însanê ki meîşeta wî teng e, ma xuyayî be însanê halê wî teng xuyayî. Kesên hene dibe ku bidin malbatên xwe, xizmên xwe, xwişkek bide birayê xwe yan birak bide xwişka xwe, dê û bav bidin zarokê xwe. Ev çê dibe Seyda? Na dê û bav bidin zarokê xwe çê nabe. Evaya divê bike feqîra. Yani divê bike xeyrî xeyrî bav û law. Ema bira bidi bira çê dibe, bira bidi la zila însan bidi zavê xwe çê dibe, bidi apê xwe layê apê xwe feqîr bi çê dibe. Ema bav û law ji hev re çê nabin. Belê. Dema dana wê jî heye gelo mero kîjan wextî dikare yan dema wê destnîşan kiriye? Belê dema dana wê ji destpêka rojiyê hetanî hetanî sibaha eydê berî li mêjê heta fecra eydê. Yanî yanî meha rojiyê ji serî heta dawî dema wê nayê kingî bide çêdibe. Nêtek wê heye gelo û divê mero eşkere wextê mero bide eşkere bêje ev zikata fitra min e yan nabe? Bi dev nêta wê tune na. Wexta ku perê didê wî heger qût be heger pere bin didi yekî di dilê wî dibe fitrê xwe û zarokê xwe didim ew kafî ne me bi dev ne lazim bê ev fitrê min û ez didim te ne lazim ava ye. Belê. Ew fitrên kesên hene ji xwe ji dervî welat in gelek belkî vê bipirsin ew wê bişînin vê derê û bi çi qasî ye jî li gorî hûn dişopînin? Ji xwe yanî timiya wêna, hejmara wêna li însan dikeve li gor ciyê gilê yê. Yanî ê li vir be 15,000 e, yekî ki li welatekî bibe Ev qûtaya burxul yan genim yan birinc li ba wana gelekî bihatir li gor wir lê dikeve. Li gor teqdîra ke em ji van kesê li derve dipirsin ê gul Ewropa ne, neh deh euro ne yanî deh euroya bidin baş. Ew jî wan kesê meaşê wî heyî ha ev ê gul ser alîkariya hikûmetê diayîşin û zorê xwe îdare dikin. Yanî ew ji bê hesabê feqîr lê nakeve ema yekî ki meaşê wî heye ne feqîrî yanî îdara wî dibe wê deh euro bide ser her şexsî. Divê li wir bide yan jî bişîne welat Seyda? Çawa yî? Wexta ki feqîr li wê derê hebin, cîranê wî li ba wî na nêzîkî wî feqîr hebin ewana ewlatir in. Ema yanî eva ya hinka ji xwe ji ulema gotiye gerek mero ji ciyê wê zekatê dernexîne her yek di ciyê xwe bide. Ema li gor rewşa ke di cem me niha li Rojava xelkê derbas dibin û zehmetî û penaber hene ê minerîna mêrg bişînin vê derê fitirê xwe bişînin vê de li vir di riya merivê xwe li malbatnî feqîr bela bikin. Belê. Em hinekî behsa kefara rojiyê jî bikin. Ew jî hatiye diyarkirin û pîvanên wê em nas bikin, meayîrê wê jî nas bikin, şert û mercên wê jî hene. Belê, pîvanê wê na ji xwe Qur'ana pîroz dibêje, Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn ve men tetewwe'a xeyran fehuwe xeyrun lehu. Yanî kefarete rojiyê fidya wêna xwarina feqîrkî ye. Ew xwarin jî me qediran yanî me got ji bona ke sehltî li ser xelkê bi fidye bi vî rengî û kefaret bi vî rengî ye her du jî 15,000 in. Di ber her rojekî de bi rojî negire 15,000 a wê bide însanekî feqîr. Yanî 450,000 di ber mehê de her însanek. Ew jî 15,000 in. A 15,000 ew jî. Ew kesên ku rojî li wan nakeve em bipirsin, yên nexweş in taybet, yên li ser rêyan in, em vê jî nas bikin. Dibe ku kesek hebibe ez diwestim di dema rojiyê de lewma ez ê kefarê bidim. Hukmê wê li vir çi ye Seyda? Zanê di miro li fireya Îslamê binere û li çavkaniyê Îslamê binere gelekî rehet kiriye. Qur'ana pîroz dibêje men kane minkum merîdan ew ala seferin. Yanî sefer dikin bi dirêj be yan nexweş be ew nexweşî çi dibe? Qur'ana pîroz beyan nekiriye nexweşiya wî na dibe nexweşiyekî giran bû, zehmet bû, ser hişê xwe here mexabin. Fuqahayê me bi dû de hinka ji wan gelkî zehmet kiriye û û di dema me jî ê di fitwa didin wê jî wê zehmetiyê digirin. Wek Kongirê Îslamî em lê dinerin ke ew însanê nexweşiya wî na çi nexweşî hebe durist jêr biftirê û fidya xwe bide. Ew nexweşî çi dibe? Ji ber Qur'ana pîroz gotî men kane minkum merîdan nexweş be. Meselen ji pîreka bi zarok be ya şîr dide ewaya hedîsa pêxember hey aleyhi selatu weselam gotî Xwedê rojî ji ser pîreka bi hemil û pîreka gi şîr dide ji ser hilaniyê. Evana hemê li gor çavkaniyê dîn û şerîetê sehlatî ye. Mixabin gelek ulemayê me zehmet dikin û rê li ber xelkê teng dikin. Yanî em ne rast dibînin wêna. Wek kongir me evaya yanî em zelalî ji xelkê re dibêjin çi nexweşiya hebe dibe sebebê ku ew însaneya fidya xwe bide. Belê. Baş e gelekî spas li dawiyê ji bo te ji bo van agahiyan Seydayê Mihemed Xerzanî li dawiyê eger tu bixwazî tiştekî bêjî. Xêr û selamet rojiya xwe bigirin. Belê. Gelekî spas. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me helbet piştî vê navberê em ê berdewam bin dûr neçin.